Li Idlibê aloziyek derketiye sedema wê jî girtina çekdarekî Ozbek e bi dehan çekdarên Ozbek kom bûne û daxwaza berdana wî çekdarî dikin. Çavkaniyên xwecî diyar kirin ku çekdarekî Ozbek li bajarokê Kefraya yê gundewarên Idlibê li mala tê de dima hate girtin. Li hemberî girtina wî bi dehan çekdarên Ozbek li pêşiya navenda ewlehiyê ya li bajar kom bûna û xwest ew kes were berdan. Hate zanîn ku hemwextî kombûna çekdaran li pêşiya navendê alozî li derdorê derketiye û metirsî hene ku ev rewş bibe sedema pevçûnan. Aliyên têkildar derbarê girtina çekdarê Ozbek de tu daxuyanî nedane. Di salên aloziya Sûriyeyê de gelek çekdarên Ozbek derbasî Sûriyeyê bûn û li kêleka komên wekî çeteyên DAIŞ'ê, El Qaîde û HTŞ'ê re şer kiribûn. Her wiha komên wekî Tabûra Tehawît Cîhadî û Îmam El Buxarî ava kirin û li herêmên cuda yên Sûriyeyê şer kirin.